Paraolimpî, em bêjîn paraolimpî, heger cenabê te pênaseyekê bide di ser dê bo me çawa diyar ket? Çimku belku hemî ji me em bêjîn bi diristahî tênegihîtin ka çi em ewilî pênasekê bidin li ser paşê em çîne nav xalên dî yên pêkhatinê de. Cana, paraolimpî ye kelîmek yan peyvek yûnanî ye. Belê. Heta em olimpî tênegihîn paraolimpî çunke paraolimpî wate mil bi milê olimpî be. Olimpî çi ye? Da em paraolimpî têbigihîn. Olimpî esatîrê berê yê Yunana kevin. Şervanê Yunanî wextê xwe bi berîkanê kidikirin Navbera yek û du de ka kîş hêztir e. Bûçûna wan wisa bû ku her her zelamek xwedan hêz û şiyan bit, ew ew dê mubarek bit li dev xwewendê Yûnana kevn de. Çûne çiyayê Olympos. Li çiyayê Olympos tîr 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 û kivan tavêtin, zoranbazî dikirin. Bi berzkirina qursayiyê dikirin, şimşêrbazî dikirin ka kesê bi kesê yekê ew mibarek e ştinek ji layên xwewendê Yûnana kevin. Ev îtîqadek bî û wesa rojgarê li gel xwe yî nehat heta ev rûke bîye du sedê di berî nûke hat hate akademîkkirina wan Wan yarê ku hatine kirin. Belê. Şêwekî teqlîdî. Belê. Mamosta em ji çên bêjîn ku ev e el em bêjîn dîroka Yûnanê de dest pê kiriye û heta vê gavê ku gihîte vî astî? Belê. Yanî em çên bêjîn ku ev bizave li wî wextî dest pê kiriye heta vê gavê? Belê. Ev mesadirê ku têne xwendin û li ber çavê me ketîn hemî îşaretê pindê de. Li Iraqê û Kurdistanê em bêjîn taybet Iraqê û Kurdistanê kengî dest pê kiriye? Kengî hatiye nav me de? Kengî we rara xwe dîtiye? Cana. Bi bûreberî bême Iraq û Kurdistanê wişa paraolimpî, peyva paraolimpî ew jî piştî sala 1904 ê yekem yarîzan li gel olimpî hate xwar kesê xwedan pêtiviyê taybet bî. Ew jî wekû rêzek xuliyayek werzişî hebî rê danê bi tenê bête xwarê xwe erzekê li ber çavê xelkî biket. Ev hate perepêdan heta piştî piştî Cenga Cîhanî ya Duê. Piştî ew hemî ew hemî xelke kemendan bî pelekî ji leşê xwe ji dest day kêşê komelatî gelek zêde bîn. Diktorekî Elmanî ku ji ber zulma Nazî revî bî çûbî Brîtanya. Ewî dest pê kir gel gel wan birîndarê herba Cenga Cîhanî ya Duê ew xelke rakêşa bû nav sahê û nav hol û yarîga Û ji wê rê dest pê kir. Yekem olimpiyat jî hatiye kirin, yanî ev navê paraolimpîk ku bi kar înayn li Seoul bû sala 1988 li Korya Başûr. Li Iraqê li destpêka wê vedigerit bû Cenga Cîhanî ya navbera Îranê û Iraqê de ku du salê di ewilî ji cengê bi gelek xelk kemendan bû. Bo bo dilrazîkirina wan û bo ku da ku meşakilê komelatî û nefsî lê nekevin. Hing wî wextî îtîhadek yan yekêtiyek damezre bi navê Yekêtiya Wîsam el Meşt. Ev yekêtiye destê me Kurdan hat geştê û em Kurd jî bê beş bîn û welatê me jî tijî bê kemendam û kesê dixwedan pêtiviyê taybet bes bo me nebî heqîqet. Heta heta sala 2003. Belê. Sala 2003 ew şerefe bi min û hevalê min Kak Zar Reşîdî hate dan gel hindek heval û dosta li Bexda bişên Lijna Paraolimpîya Iraqê dabimezrênîn ser ser astekê bilind û û bi şêwazekê nû li gel bizava Paraolimpîka Nêvdewletî ya wî serdemî berî 11 sala. Meşiya Paraolimpîya ku Iraqê da mezrênîn Serûşnî 2003. Li pal wê me me tefkîr kir ku li Kurdistanê jî madem em xwedan hemî muessesat me yê heye, olimpî jî me hingî hebû. Fere eve jî hebî. Me bi fer zanî eve jî hebî çunke rêjek Yekcar gelek ya hey ji kesê xwedan pêtiviyê taybet û bi rastî me me dergehek jî wek dergehekê me zanî. Beşên bi navê Kurdistanê, alayê Kurdistanê milmilanê bikîn gel Iraqê û li gel welatê diyê cîhanê. Belê. Eva ku em bêjîn vê carê para Olîmpiyatê di Asya ku li Koriya em bêjîn Başûr hat bo encamdan. Çend yarîger pişikdar bû mamosta? Belê. Şandê Iraqê pêk hatibî 114 kesa. Belê. Yarîzan û kadirê fennî hekimê me jî hebûn navdewletî daxwaz kiribîn. Rahênerê rahêner û mualic tebîî û îdarî û li gel hindek mutercima. Belê. Ev ê tenê pêkhatiya bi şandê Iraqê bên bo Koriya Başûr ke ew Esya di li bajarê Incheon hate kirin li Incheon 2014. Me gelek yarîzanê baş hebûn her çende her çende xwe amadekirdin gelek bi dilê min nebû. Çunke Eger çi bûn mamoste? Eger eger ew bûn ku wextê her palanetiyek li erdekê tête kirin. Pêtiviya tu keş û hewayê wî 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 welatî tu li berçav bigirî. Keş û hewa bi dereceyek du ke wekû keş û hewayê giring e. Ev taymê di navbeyna welatê te û nav wî navbeyna welatê te û wî welatê ku ku yarî lê têne kirin. Bo nimûne navbeyna Iraqê û Herêma Kurdistanê gel gel Koriya şeş saet ferq e. Şeş saet ew berî me ne. Yanî li wêrê xelk nivistiye li vêrê hêşta xelk hêşta şîf nexwarîne li vêrê. Tu dê wî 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 yarîzanê bûye wêrê saeta bayolojî têk diçit. Ev ne ne bi keyfa min e bi keyfa kesê ye. Ev e tekwîna beşerî wesa tebîetê beşerî yê fîzîkî wesa ye. Têkçûna taymê bi bayolojî dê bite egera ku Lawaziyê. Bêguman lawaziya masûlka û lawazî ji terkîzê li ser karê teknîkî û hunerî yê yarîzanê di gorapana de û tolê de xirab de. Zor can. Mamosta, hîn tu cenabê te dibînîtin erê yarîzanên ku hewe pişikdarî kirî em bijîn ser rastê Iraqê hîn kêm bûn, zêde bûn yan her eve kafî bû û bes bû? Na, me pêş pêş Esyadê têne kirin û Olimpiyat jî, Paraolimpiyat. Berî hingî tasfiyatê têne kirin. Tasfiyat di navbera bo nimûne vê carê Esya 47 welat beşdar bûn. Ji kişwerê Asya. Het neqebana da bî. Ev 47 welata welat hevî bi du yarî zana şiya bî beşdar bibit. Welat hebû her her hind pê çêdibû hind yarî zanetî serketin. Pêşwext kêbirkiye di navbeyna welata da. Ku kî ji wana dê serkevit bo Esya-Tasya. Kî dê karta beşdarîbûnê ya Esya da wergirit û Paralimpiyat jî wesan in. Her çar salekê carekê têne kirin. Navbeyna hemî dinyayê ye. Vê berî nika li London bîn berî du sala, du sal li dî dê li Brazîlyayê te kirin. Zor car e. Mamosta em bêne ser em bêjîn ew kar û projeyên ku cenabê hewe kirîn, em bêjîn li destpêka danana vê em bêjîn para olimpîk ku cenabê te çûye tê de û heta vê gavê çend yariya hîn çûnê û çend welata hîn çûnê min wênê te dîtin em bêjîn hemî bi cilkê kurdî bû lê yê vê dîmoyê ser em bêjîn pişta wî nivîsa bû pêşmerge heke tu me behsê cilkê kurdî bikey ewilî id va yariya de û paşê em behsê peyva pêşmerge bikin ku dîmohêk car Cenabê te ser pişta xwe nivîsa bû. Hemî carekê bar bike ji te naveşirim. Hemî carekê min cilkê kurdî bi şerek kirî. Yani Gel kê? Ge şer li gel wan wan hindek hindek biraderê şovêniyê teyn hişta li Bexdad tê nagehin. Heta tê digehin jî Şer pê divêt. wextek divêt an jî an jî şerek mezin yani tu goxwe nediyê. Ev di serê te de Tu wê bikî û hîç guhê xwe nediye rexebatê tî ka çi ne. Hemî carê gehiştiye desteya xe heta cilkê kurdî bikimê û min ê kiriyê. Ev e turasê min e, ev e êkî ji ayetê Rebbil Alemînê ye ez neşêm înkar bikim. Ke her kes înkara kurd û cilkê kurdî û keltûrê kurdî bikit înkarkirina ayetek îlahî ye ya Rebbil Alemîn ye. Bes ev xelke ke tênagihet ne muşkîla min e, muşkîla wî ew tênagihet. Belê ez bi cilkê kurdî yê çûme hemî mehfelê di nêvdewletê û gelek arî şehîd bû min çêbîn û û gelek cara yê yanî desteya xemê di rabînê kûdû min paşik şene kiriye. Min ez wekû nûnerê Herêma Kurdistanê li Bexda ez bi wacibê xwe dizanim. Eger tenha ez bişêm wî cilkî nîşa xelkî bidim bo min gelek e. Gelek e. Ew dergehe me yê vekirî û dê dê vekirî jî bid bo pişt kesê dîf me de. Bes vê carê bi rastî min min ne li ber bû ez seferê bikim. Ez nayib reîs behsê Iraqê bîm bes min ne li ber bû seferê bikim. Min digot birayet min li cepheyê li şerî pêşmerge hemî li şerî. Wextê ku wekî ku te ser pişta xwe nivîsî. Min got ez qane kirim ku ez biçim birayet min û bav û birayet min û hevalêt min. Min ez rabûm min min ew nivîsî. Ez te naveşêrim lê heta deh kesa ez rawestiyayê me pişta min ve maçê kirîne. Ez ê li xwe zarê min ê dîtî kesekî çînî ye. Yan kesekê Japonî ye, yan kesekê Filipînî ye, yan kesekê Îranî ye, Kurdê Îranê ye. Perd û çav wê kirî girî û ez li pişt ve girtîm wê goşa pîroz ya pêşmergeyî maçî diket. Yê Çînî, yê Çînî ça dikite xarê û navê pêşmergeyî maçî diket, ez lê dizivirim Çînî ye, behsa pêşmergeyî bû min diket û behsa dirindeya DAIŞ'ê diket û ça pêşmerge dilêra ne cebana dit. Eva vê carê min dîtî û bi ber min ber navê Pêşmergeyê, Pêşmerge çend mezin bî, çend pîroz bî, çend gewre bî di serê me de, di çavê me de. Eger min şiya be zono ke navê xwe kime Pêşmerge. Ev rast û diristî piştî ewa min dîtî xelk çiv çavek mezin û hemî xelkî jî dizanitin Pêşmergeyê yê bergiriya bergiriyê şeref û kerameta çendîn mileta diket li vê deverê. Û deviran narast. Eve min êş wî xelkî gulê bî evêt ku peyva pêşmerge dîtîn ser cilkê min ê kurdî. Eve tenê ya dîtî yanî heker peyveke ew dîtî ewî em bêjîn nehatiye ku waqi bîna nebî tu bizanît ka rewş çawa ye bi giştî. Mamoste em dê va peywendiya wergirîn. Kak Karwan êvar baş. Kak Karwan. Belê êvar baş qurban. Serçavên min kak Karwan bes heke çek dengê kak Karwanî bilind ken. Em serçav baş. Serçavên min fermo. Belê. Çawa kim bi xêratî میوانە بەڕێزەکە دەکەم کاک فرسەت. سەرچاو. حرمەتمان بۆ بەڕێزی هەیە. کە ئەوە ڕاستەوخۆ ئێمە بتوانین لەگەڵ کەسێکی وەکو کاک فرسەت کە جێگری پارڵمانتی عێراقە توانین هەنێ شت هەیە بۆمان ڕوون کاتەوە ئەگەر بە ئەرک نەبێت. فەرموو. بەڵێ یەکەم دوو پرسیارم هەیە لە بەڕێزیان کاک فرسەت. بەڵێ. یەکەم یەکەمیان هۆی کەمی یاریزانانی کورد کورد و ڕاهێنەران لە پاڵەوانێتی ئاسیا هۆکەی بۆچی ئەگەڕێتەوە؟ بەشکم بۆمان ڕوونکاتەوە. کێمیا یاریزانên کورد بەلێ بەلێ ئەو ئێک. بەڵێ چونکە ئەمساڵ بە شێوەیەکی کەم کەم بوو یانی با بڵێین یاریزانانمان. ئەوەی دووەمیان ئایا چ پلانێک هەیە؟ لە بەغدا بۆ هەرێمی کوردستان لەلایەن لیژنەی پارالۆمپی عێراق بۆ چی هەرێمی کەمەندامان. وەڵای تێنەگەیشتم ئەگەر دووەم دووبارە کەیتەوە بەڵام دەنگی تەلەفزیۆنەکە تۆزێ کەمی کەوە. بەڵێ باش بەڵێ دووەم پرسیارم. بەڵێ. دووەم پرسیارم ئایا چ پلانێک هەیە لە بەغدا بۆ هەرێمی کوردستان لەلایەن لیژنەی پارالۆمپی عێراق؟ بەلێ بەلێ زۆر زۆر سوپاس کاک ئەنەس کەرەم بەلێ زۆر سوپاس. کاک ئەنەس کەرەم کە. هەلو. سەرچاوت من فەرموو. دەم باش. سەرسەری من. گەورەتە ماچی بکەم. زۆر زۆر سوپاس بوتە. و گەلەک خێرهاتمە میهربانی بکەم. زۆر زۆر سوپاس. هەرچەندە درەنگ وە گەهشتم ئەز بابەتی نزانم بەس. Bêşik babetekî gelekî serincrakêş e. Zor zor spas bo te. Û ez bêjim ji vî babetî xweştir bûme bo min wekû wekû take kurdek. Belê. Heta nûke min nedîtiye babetê wisa ye xweş. Belê. Her çende min destpêkê got ez nizanim ku babet ser çi ye bes min ew wêne dîtin. Belê. Rûşa pêşmerge jî Heste yanî hesteke kak Enes. Lêborînê lê dikim ez têra negehiştime navê jî ez nizanim. Belê belê eve hestek bû li dev te çêbûyî em bêjîn wextê tu wêna dibînî bi cilkê kurdî û li welatekê biyanî em bêjîn wekû Qetar û Îmarat û heta dîmayê hestek bi mirovî çêbî tiştek nav leşê mirovî de em bêjîn heste pindê diket mirov xweşhal bî. Kak Bulbul. Belê. Heste ev ne mesela heste mesela ev têdînî pêşkevê xwe ve bûyer e yanî. Belê belê. Mahe? Belê ekîd. Bes bêjim yanî wel mirovî têtin ku mirov vê dinevê têlefonê biket yanî heta cihê nezanî jî. Û xweşhalî be yanî cara ew wî hema mebeta min lê de û kontrolî Spasî ba wergirt. Memnûnê te yîne. Lê ez daxwaza serketinê bo hewe dikem. Memnûnê te yîne. Û bo vî biraderî dema min daxwaza lêborînê dikem çavê maçî dikem. Ser serê min. Pêşmerge cihê serbilindiya me ye û serferaziya me ye. Ekîd. Ez bêjim nizanim ev wekû heke çi bête kirin baş e tiştekî wisa va pirsyara wî biraderê berî min dikir. Belê belê. Dîtina min. Belê. Em lazim e dost û dijminê xwe nûke geleka muhîm e. Em dinyasîn piştî yanî pêngava ewilî ew ya duwêş nî destê xwe bêne pêk. Zor cane. Dîtina min Belê. em dijminê xwe binyasîn. Belê. Çêtir e ji ku em destê xwe bêne pêk. Rast e. Û pêngava duwê destê xwe bêne pêk û pêngava siyê ya here giring dîtina min. Belê. Em miqataa bîzaê tirkî bikin nîhaîyen daxilî herêmê nebî. Belê. Zor zor supas bo te kak Enes tu se serê min hatî ser çavên min. Zor supas se serê min. Me peywendiyek alî heye elo? Belê. Mamoste em ê kak Karwanî behsê kêmiya yarîzanên Kurd kir em bêjin para Olompiya Iraqê de eger bo çi divegeriyêtin? Belê. Kak Karwanê kiş wan rahênerêt gelek aktîf û çalak e. Û netîceyê jî gelek berz e li ser mistewayê Iraqê û li ser mistewayê nêvdewletî. Cihê destxweşiyê destxweşiyê lê dikim. Û û ew ber ew wî têbînî kirî cihê yanî cihê pisyarê ye. Bi rastî. Kêmiya yarîzanê di Kurd kak Bilbil em em wekû Paraolîmpiya Iraqê û Kurdistanê jî. Taybet Kurdistanê. Em 2014 bi salek pir nekbetî û nehametî dizanê. Werziş demê tê kirin, dema madî û manewî. Rast e. Wextê dema madî nebitin Iraqê li ser me qut kirî, li ser hemî Herêma Kurdistanê. Belê. Ev egerek gelek gelek mezin bî. Dema manewî jî bi rastî nûke waqe hal e yanî ez neşêm Bi çi dî ji vê rastiyê bêjim. Dewletekê ketî navbeyna me û û Iraqê de. Belê. Rê rê û rêwan hemî digirtîn. Em jî ne mecbûrîn xelkê xwe, xelkê me gelek bi qîmet e. Ka ça serok Mam Celal kerem kirê ji kerema xwe got li Tirkiye em sazîşê li ser pişîkeka Kurdî nakin. Em jî dî fê rêbazê. Em sazîşê li ser qeytana pêlava kurdekê nakin sibe biçit û bikevite destê DAIŞekê de. Û û û xwînayî gelek pîroz e. Û ne helal kiriye. Ne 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 bi destûra ne bi ayetê Quranê xwîna hîç kurdekê helal neke. Vî minteliq vî minteliqê me neşiya me mitmane wî wî zirûfî nekin em xelkê xwe bivrêkîne Bexda bi rastî van rê û banê nexweş. Ez me li ser tarê jî hebîn. Xelkê me jî xwedê Erîzanê me jî negehete Bexda, tesfiyata beşdar nebet û û kemp û rahênanê li Iraqê beşdar nebet. Yanî ewî dîwî kêm dibit. Şansê wî bo beşdarîkirin li Esya de kêm dibit. Ji te naveşêrim çendîn yarîzan me heyîn mistewayê Iraqê û gelek mestir jî. Yanî bo nimûne ku van Yarîzanekê kurtebalayê xelkê Akrê ye. Belê. Kovanê reqem reqem qiyasî yê ji Kandîl Lenden. Nûke bi navê wî ye. Û Iraq mecbûr bî kovan li kî ve wî bibin. Çunke kovanê du medalî bo hînan. Her çende îxtîsasê wî rimh e. Rimî bavêjin. Bes Esya de rim tê de nebû. Bes gel hindê jî Suqlo û Quris me pê kir her duka bronz, du medalyet bronz bi dest ve înan bo Iraqê. Fexredîn yarîzayna dê roj e xelkê Kerkûkê ye. Me ne virê kir û ne virê kir ew gelek bahtir e ji wê çendê biçite wêrê beşdar be. Bes gel hindê jî bi hemî karêt mistehîl encam dan Iraqê da ku biçin çunke ew yariyet ki serfî a şeş ya tensê. Iraqê bi heyata xwe hemî êdî nebûye yarîzanek nebûye bi fî a şeş îlla nûke kurdekê destketî Fexredîn. Fexredînî jî gehiştiye mistewayekê berzê nêvdewletî tenha sê sîniyayê jê birî. Eger kar bi ser bête kirin ew ku van û çendîn yarîzanê diyevêt ku şans ber wan neketîn kurd in ku me neşiya. Neşiyan xwe tê de bibînin. Me me neşiya wan neşiya me me neşiya alîkariya wan bikin ev e jî rastiyek e. Em dê bêjin eger çend tehl jî bê. Bes anahiya Xwedê li gel Seydayê Zahir Serokê Paralympiya Kurdistanê û hemî stafê Paralympiya Kurdistanê hemî nûneratiyê Tevlêr, Duhok, Silêmanî, Kerkûk rê di xitek xitek stratejî me ye heye bû Ewropaş ka eger zirûfê toza jî hatine ber singê me em çawa bişeyên serederiyê gel bikîn û û ka ji vê rê arîzanê xwe bigehînîne mehfelê di nêvdewletî yan jî ji vê rê bi teyarê û rastiyek jî heye dest qutan destekê nabîtin. Em destekîn û hikûmet destê duê ye. Em ê em pê radibîn. Bes dema madî û manewî hikûmet e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû kesê xwe, bû re'yeta xwe, bû xelkê xwe. Hikûmeta Iraqê bû xelkê xwe, re'yeta xwe û şandê di vir rê dikite ji derve. Em bi dest nav dest tekamil dibit ev ev peyame. Pê alemî dewletê re dike bi navê dewletê ye bi kombarê bû şandê wî dewletê deynin. Hesanê ditek ew kesê ku diçine wêrê hemî yanî yarîzanî hesaneyê heye. Selam Cumhurî û Kombara Sor bû du kesa tête deyna. Şandê werzişî û serokkomarî. Manşerta niştîmanî bo du kesa lê tê sirûda niştîmanî bo du kesa lê tête dan. Bo şandê werzişî û û bo serokkomarî. Rifil elem bo du kesa tête kirin şandê werzişî û serokkomarî. Bi li dîf mîsaqa olimpî û paraolimpî bi werziş Peyamek însanî, mirovatî û û li ser mistewayekê gelek bilind jî teamul girtin. Em ê heyne ve ser pîtedanê û pisyaraka karwanî ya duwê lê de em vê peywendiyê werînin ji mêje el ser hêlê. Kak Zêbar êvar baş. Kak Kak Zêbar nema digel me lêborînê dixwazîn heqîqet ji mêje bû em bêjîn ser hêlê. Mamosta kak Karwan behsê wê çendê diketin bêjtê çi planek heye ku Li Bexda em bêjîn pitir harîkariya para Olîmpiya Herêma Kurdistanê bête kirin bo yekê pitir pêş pêşveçûnê bi xwe ve bîn. Yan em bêjîn keyne nimûne wextê ku em yarîzana li vêrê em bêjîn beyne Bexda û a rewşeke hosa ne aram erê em neşêyîn yan em bêjîn para Olîmpiya Iraqî neşêtin li vêrê ewa ku kempê li wêrê danîtin li vêrê jî di heman şêwe vekete wekî ku cenabê te navê çend kesa jî înayî ku Em neşiyan firekeyn û îstîfade neyê û belku pilên êkê jî bi dest veyîna. Em neşiyan wa bikeyn yan tiştekê hosa em bêjîn pilandanîne ku bête encamdan? Belê. Sereta ew nav beyna me û Iraqê yan para Olîmpiya Kurdistanê û Iraqê. Ew şerefê matî de Nayib Reîs bim nûnerê herêmê bim Bexda û li Kurdistanê jî birêberê federalî me li para Olîmpiya Kurdistanê me baş haşê ku du heye. Her du rexa baş haşê ku du heye. Lijna para Olîmpiya Iraqê îtîrafek serîh Eb nas eb Lijna Paralympiya Kurdistanê dikitin. Lijna Paralympiya Kurdistanê hewkarek gelek baş e bo Paralympiya Iraqê. Herçî dema lojîstiye li Herêma Kurdistanê şilaye Lijna Paralympiya Kurdistanê vê tete kirin. Bo bo kemp û meşqê kempê meşq û rahênanê Paralympiya Iraqê li Kurdistanê. Kurdistan dergehê amin e. Parçeka coğrafya gelek can e û û ev keşûhewayê li vêrê keşûhewayeke diguncit gel hemû keşûhewayê di alemê. Eger te bêt bi kempê dixwe zivistana bînî vêrê tu dişêyî havîna tu bî germ, sar, payîz, bihar hemî Her çar werz. Werz mê tên eve jî zarûr in di jiyana werzişkara de hebe da ku ew werzişkare bişê til hemî zirûfê Keş û heway bişêt werzişê pêşkêş kit encam biditin. Kemp û kempê tona gelek me li Kurdistanê kirîn. Bes ka çawa me muşkîle hebî em negihiştîne Bexda wan jî muşkîle hebîne şam gihene vêrê Kurdistanê. Em em tedexulê gelek siyasetê de nakîn eger bê ten eger bes. Ew nebite rêgir li mafê me yê Kurda. Wekû mafê me yê Kurda û Herêma Kurdistanê vî xelkî xwedan werzişeka serbixwe û nûdewletî bin. Em em tedexulê mesailê diyê siyasî de nakîn. Madem ew îtîraf bi me kiriye cê cê spasê ye. Madem yasaya Paraolimpiya Kurdistanê yekem yasaya Herêma Kurdistanê ye li Bexda tête pesenkirin berî biçite Parlemanê Kurdistanê. Yasaya Paraolimpiya Kurdistanê yê li Bexda li Mekteb Tenfîziya Miya li ser îmza kirî şinîka me yê birî bo Parlemanê Kurdistanê. Bi heys ew barêzê di ku li Lijna Werziş û Lawê Parlemanê Kurdistanê dest xweşiya gelek gelek li stafê Paraolimpiya Kurdistanê kirin got ev e tenha dê qîraek sade bûye te kirin çunke madem Iraq razî ye li ser vê çendê. Kak Bulbul ez vê jî bêjim. Li maddê di me de bi serîh bi wazih behsa hindê dikitin ku Herêma Kurdistanê heqê hindê hey hilbijardinê di xwe pêk bînit û beşdariyê bike di palanetiyê di nêvdewletiyê de li gel herêmê di alemê û her her qaremanetiyeka ku dawetname bûbêt dawetname bûbê eve yasa ye. Dawetname bû me Şîranê hat em çûn Iraq jî çû. Herêma Kurdistanê çû Iraq jî çû Paralimpî û li wîr em rûberûyek bûyn li Îranê. Bi eve yasaya me yê rêk xistî heta nûke. Lijna Paraolimpiya Nêvdewletî jî rêgiriyê nakitin dîf mîsaqa Paraolimpî. Eger rêgirî kirba da rêgiriyê li Hong Kong û China kit. Hong Kong China herêmeke bi ser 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 Çînê ve. Ez bi xwe hazir min ê dîtî ku Hong Kong China li gel Çînê yê kirî basketbol û yê jê birî jî. Rast. Û Taipei China yê gel Sînê kirî û yê jê birî jî çendîn yariyê dî. Baş e ez jî Herêma Kurdistana Iraqê me. Ew ê nivîsî Hong Kong China ez ê nivîsim Kurdistan li Iraq û ez ê beşdariyê kem. Şan şanê şanê Iraqê be. Iraq beşdar bite bi du tîma. Tîma Iraqê û tîma Herêma Kurdistanê. Ne îşkal e û ne îşkal yasayî ye ne eger îşkalek nahezî û û kerb û kîn hebe di dilê êkê şovênî de ew ne mişkîla min e û ez guhê xwe jî nadimê. Em ê em xelkê xwe jî bi wî rengî têdigeyînin ev ê digel me li Paralimpî em guhê xwe nadîne hîç yasayekê eve eve negor li def me. Zor e. Em guhê xwe nadîne hîç yasayekê ku berev berev Meslehetê di Kurda Kurdistanê bêt berev yanî cêbecênekirina awatê di Kurda an mesleheta Kurda ya vî miletî em guhê xwe nedîne yasa. Mamosta yasaya em bijîn para Olimpiya herêmê û digel ya Iraqê. Peywendiyê wa digelêk çi ne yan em bijîn ne êkgirtina wa her du yasa digelêk heye yan her wekî êk in? Teqrîben wekî derecka bilind û nizm e. Belê. Kîj bilind e kîj nizm e? Ji ber ku em ne dewlet în. Belê. Ev a rastiyek e. Ev ji ber ku em ne dewlet în, em renge derecka nesimtir bîn. Belê. Bes maneyê ew nîne em bihelîne di nav Iraqê de me çi maf nebit û çi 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 behsa Kurd û Kurdistanê neyête kirin. Nuke ez dibêjim yanî bi bi Peyama min yan yan peyva min ya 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 sade û sakar bû Herêma Kurdistanê bû Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Baştirîn du dergeh ev rû ke huner û werziş in. Tu çê bi huner û werzişî baştirîn xe miletê xwe bi diyaniyasîn di nav kernavalê di nêvdaletî de, olimpiyatê di nêvdaletî de, paraolimpiyatê di nêvdaletî de û bi taybet paraolimpî çunke haletekî însanê gelek diyar û û berçavê hey gelek sansor li ser nîne. Ez te naveşêrim ser wê pirsyara cenabê te. Li 2007 li Malezya li gel Philippe Girevin serokê Lijna Paraolimpiya Nêvdewletî min bi serahet hemî tişt bo behs kir min gotî em em westiyayîn pişt vî elemî dî vî elemî. Nîvek miletê me vî elemî narakit. Nexêr. Ez vî vî elemî radikim xelk nayête pêş lebê. Ev bi rastî ez ê dibêjim yanî tu tu helekê bo min bîne derê bo vî miletî em Eger tu jî tu jî van rêk û rêka çarekê nebînî dil dil cihê dî dê behs kîn. Got ne ez gelek tê digihim eva tarîxa we bi min ê xwendî ez gelek tê digihim ka we çi divêt. Baş e tu pênc tişta bo cêbecê ke Paralimpiya Kurdistanê em dê hemî hewlekê dî bête wergirtin wekî herêmê dî. Çarçewê wan herêma ku ew ê ku hatîne wergirtin. Bunya tehtî te hebitin. Jêrxana werzişî te hebit li Kurdistanê. Qae û saheyê te bin, taybet yê te bin, yê paraolimpî bin û kesê xudan pêtiviyê taybet bişêt bi kar bînet. Ne biçite wê re her derneçikek li ber sîngê wî bitin neşêt û ew feqîriyê li ser wîlçêrê ye çawa biçitin. Dîf wan muwasefatê ku me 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 divên tu cêbecê ke. Buniya fewqî te hebe tu ji kadirê tu fennî û îdarî û werzişkar pênc îdîhat te hebin me heft jê te. Stafê me yê yê buniya fewqî me me stafek gelek muhterem Iraq hesîdiyê bi Kurdistanê dibit nûke. We me hêj tu yê çê dikîn wan kadirê tu fennî bi taybet hekem û muderiba û yarîzana. Îdarî me me îdariyê me gelek baştir in şê di xelkê dewrûber. Bunya Tehtî li Silêmaniyê, li Germiyan, Hewlêr, qaêtmeyê tirad bin, ji pêr ve û yê ewîdî dibin, yê berz dibin. Li vêrê erdê heyde dûne medir Lijna Paralîmpiya Kurdistanê li Dihokê û 2015 lazim e bi wan jî bête cîbecîkirin û plan e. Zor can. Wezaretê de. Zor can. Mamosta bibore ez ê vêrê axivina te birim. Cenabê te behsê wê çendî kir ku ev rûke dergehê here em bêjîn yasîna welata bû her welatekî dî du tişt in ew jî em bêjîn werziş e û huner e. Li herêma Kurdistanê cenabê te çawa dibînî? Çend me giringî daye werzişê taybet werzişa ku cenabê hewe pê radibîtin û wek em bêjîn nînerekê diyar li nava Iraqê de bo herêma Kurdistanê. Çend giringî me daye? Ez baş nabînim bi bunya tehtî li Herêma Kurdistanê. Pêtiviye plana xemsî hebit, pênc sal. Hemiyê kêmtir lazim e pênc sal bit bo bunya tehtî û bunya fewqî jî. Ev welatê ku ku pêşwaziyê li qaremanetiyekê dikin, Ew yan yan bitolekê dikin. Ew çendîn licne çend sehet kene rê û şwênê wan a ka dê ev welate şêt muehel e, rêwban hene, rêwbarê tu yê baş in û û sahe û qae hene, hol hene. Eger hebin manaya ev welatê geştiye mistewayekê çi em şên xelkê xwe virekîne wêrê. Li Kurdistanê ka ka yanî kî ve. Tiştê wisa yekê me. Û me li ber e nûke bikîn. Me li ber e nûke em dixwazîn bikîn. Peywendiyê di parol û pê digeştîneyî mistewayî hemî xelkek nûke parol û pêya Kurdistanê diniyazin ser mistewayê nêdewletî. Û me peywendiyê bi hemiya ve heyîn. Bes me ew cur'ete hêjta me nîne. Zor can. Em xelkekî bînine vêrê ji ber bunya tehtî û bunya foqî lewaz e. Hêvîdar im ber cenabî wezîrî û wezaret Vê nezara îtîbar wergirin û karê li ser bikin. Zor can. Mamosta em ê bi peywendiyê wergirîn. Kak Herkî êvar baş. Kak Herkî fermû. Elo. Şewtan baş. Ser serê min. Fermû. Elo, şewtan baş. Elo, serçavên min baştir. Fermû. Zor spas. Bi xêrhatinî û miyanê berêzet dekim. Zor zor spas bo te. Kerem ke berêz. Belê. Wela pêşekî demê li ser yanî Silêmanî qise bikim. Belê. Bi rastiyeke berawird dê bikin beramber bi yanî Silêmanî û yanî Hewlêr çunke yanî Hewlêr piştgirî tawî dê rastewxo li layan بەلام بەرپرسانی پارتیەوە، بەڵام بەداخەوە نە یانەی سلێمانی نە یانەکانی تر ئەوانەی لەناو دەوروبەری سلێمانیدان هیچ پشتگیریەکی ئەوتۆیان لێ ناکرێ لە ڕووی باری دارایی و ئابووری ئەوانەوە زۆر زۆر لاوازن و هیچ پشتگیریەکی ئەوتۆی لێ ناکرێ نمونە لە هەولێر یانەی هەولێر هەیە یانەی زێرەڤانی هەیە یانەی زاخۆ هەیە، ئەوانە پارەیەکی زۆریان هەیە و بودجەیەکی زەبەلاحیان هەیە و گرنگی ئەوتۆیان پێ دەدرێ، بەڵام بەداخەوە یانەی سلێمانی ئەوانە وەک پێویست هاوکاریان. زۆر زۆر سوپاس بتە کاک هەرکی پەیامە تە گەهشت سەرچاوی من مە پەیوەندیەکە دی هەیە؟ بەلێ مامۆستا تشتەکی وسا هەیە کو فەرقیە کە بیتن ئەم بێژین ناڤبەینا باژێڕەکی و باژێڕەکی حزبە کاری هندەکا بکەتن هاری هندەکێ دی نەکەتن نموونە وەکی کاک هەرکی بەحس کری سلێمانیێ و هەولێرێ یان ئەم بێژین دهۆکێ و سلێمانیێ تشتەکی وسا هەیە کو فەرقیەکا ئێکجار زۆر هەبیت حەتا پێڤە دیار کەتن. هەرچەندە ئەم دێبچەکێش پاراڵمپی دیر کەوین بەس حەقیان جەوای دوی پەیوەندیە ڤێری مەکری دیدا من. Kak Kerkî. Ewî rastî bêt be hîç yek nabêt ferq û cewazî hebêt. Ferq û cewazî debêt li ser astî çalakî bêt û encamî baş bêtin. Û bi hîç şêweyek min li gel we danîm hikûmet hikûmet wekû wekû coçke wekû coçkey taze li hêlke dereçêt pare û û min heb xeta demî یانەکانەوە، ئەمە لە هیچ وڵاتێکا نەمبینیوە و نیشە. ئەمە کوشتنی وەرزشە، ئەمە لەناوبردنی وەرزشە. حکومەتی هەرێم با هیچ پارەیەک و هیچ فلسێکیش نەدا بە یانەیەک، بەڵام با ڕێگا بۆ خۆش کاتن ئیستیسمار بکا، خۆی خۆی بەخێو کاتن، خۆی خۆی پارە دروست بکات و پارە بەرهەم بێنێتن، ئەو کاتە با حکومەتیش زەڕیبە لەسەر دانێت وەکو ئەوانەی کە لە ئێستا لە وڵاتانی دونیا هەیە. بۆی ئەم پرسیارە دروست نەبێ نە لای جەنابت نە لای هیچ کەسێک، ئەم بەرپرسە دەعمی ئەوە دەکات ئەو بەرپرسە لە کوێ دێنێ؟ یان ئەم ئەم وەزارەتە یان ئەم بەڕێوبراتیە دەعمی ئەو یانەیە کە دەعمی کەس بەریکە خۆ ناینت نازبەنی ژبەر vê yekê پێویستە پێداچوونەکە باش باش بێتە kirin vî sîstemê klasîkiyê salê heftê da یانە و منحە ئەڤە هیچ شێوەیەکێ نەهاتیە گوتن ڕاستێ بەس منحێ نەدێ بەس دەرگای ئیستیسماری بۆ بکەرەوە وەکو ئەو وڵاتانەی کە کە عالەم ئەمڕۆ گەورەترین یانە لە سەراستی نێودەوڵەتیە ئەگەر ئەتوانی خێر بە حکوومەتی خۆی بکاتن ڕیال مەدریت و بەرشەلۆنە بۆ نمونەی جەناب بۆ ئەگە دەرەجە ئەتوانی خێر و سەدەقە و زەکات بدا بە حکوومەتی ئیسپانی و لە ئەزمەی ئیقتیسادی ڕزگار بکاتن بەڵام ئەو ئیستیسماری خۆی هەیە شەریکاتی تایبەت بە خۆی هەیە عەرز و کرێ کرێ زەوی کرێ گەڕاج کرێ کرێ ئەمانە هەمووی تایبەتن بە خۆی سەهمی هەیە لە چەندین شەریکات لەگەڵ ئەوەشە حکوومەتی بەڕازیل و حکوومەتی ئیسپانیا و حکووماتی پێشکەوتووی عالەمە بە زەری زۆربەیان بە زەریبەی ئەوە دەژین بەڕازیل چەند لە سە لە بودجەی بەڕازیلی ساڵانە چەند لە سات لە زەڕیبەی یاریزان و یا زەڕیبەی یانەکان دەستی دەکەوێتن لێرە خێرە ئێمە یانە بەخێر ئەکەین. مامۆستا ئەمێ چینە سەر بابەتێ خو بیرەک هاتە بیرا من گاڤا دیل خارێ مە من وێنەیەکێ تە دیت ئەم بێژین وەکو ئەم بێژین ئەم کوردی بێژین شەڕە دەڤەک بوو دگەل هندە کەسا گەلەک جارە ئەم دبێژین حەتا تو مافێکی خو البەغدا تینی شەڕیە. ئەرێ وەرزشێ ژی ئەو تێدا پا کا ئەو گیانێ وەرزشی هەکەر وەرزشی بتب لێ و شەڕی و و بەرسینگ گرتنێ بیتن. ئەز بژم مە وێنە ژی هەیە ئەمێ سەح کەینە وێنەی ژی تشتەکی ئەو ژی ئیلا بشەڕی بیت مامۆستا یان ئەم بێژین گفتوگۆیە و دێ مافێ تە هەبیت؟ کاک بلبل ئەم دێ ئەڤ ئەو وێنەیە بڕاستی ئەڤ جێ داخەیە بگاتە وی وی ئاستی. حتا هو لێ بێتە. حتا هو لێ بێتە بەس ئەگە ئەڤێ بەرامبەر تێنەگەهت کا تە چ دڤێت ئەوێ بەرامبەر تێنەگەهت کا کا توێ داخوازا وێ داخوازێ ئەمێ دکین ئەمێ تەنها وێ داخوازێ دکین وەکو رب العالمینی داییەمە وەکو هەدیە هەدیەک ئیلاهیە. زۆربەیان مافا هۆسا دێ وەرگری مامۆستا. ببورە ڤجا تشتەک دیە هەیل ڤێرێ ماف ماف نایتە دان بەلێ. تێتە وەرگرتن. تێتە وەرگرن بەس تێتە ئیلا وەرگرتن. وەختی مافێ تە بیت ئیلا سوسا وەرگرم. و من من ئیمانا میکاڤیللی هەی الغایە تبرر الوسیلە ئەگەر ئەگەر مافێ من و یەی گەلێ من و ئەو خەلکیەس نوینەرایەتی وانە دکەم مافەک ڕەوا ڕەوا ڕەوایە ئەگەر ئاخفنا خۆش نەهاتە وەرگرتن ئاخفنا زڤر ئاخفنا زڤر نەهاتە وەرگرتن گەهتە چاڤ سۆڕکردنێ ژی. نەیە خۆشە تام تێدا نینە. بلانێ بەس ئەڤێت ئەڤێت کوەس نوینەرایەتی ئەوانە دکەم ڕاستە زەڕیبەک نەفسی ئەزێت دەم بەلی. و یە لسەر حسابا سحەتا من و نەفسا من و هزرا من و بیرا منە ئەف ئەف شەڕێت کو تێنە کرن ئەف دەستەیا خە و چاڤ سۆڕ کرن و پەنجە بلند کرن جێداخەیە گیانی وەرزشی وەختی تەش وەکی تەش کەرەمە خو گۆتی هندێک جار نەمهێڤانە دگەتە یی مستەوەی کەم وسا گەلێک و دو ئستیدامێ بکین بەرێک بەرکەفتن دروست ببێت بەس گەل هندی ژی داکو ئەز بشم بێمە نافی خەلکی داڤێت کو ئەز نوینەراتی ئەوانە دکەم سەرەکێ بلند بە هەمی هەمی وەسیلە زۆر ڕەوانە بوو دەست ڤێنانە مافێ مافەکی مرۆڤ دێ بکار ئینیت. مافێ گەلێ خو. زۆر جوانە. مافێ من چوو مافێ من چوو گوری وی بەت بەس مافێ گەلێ خو جهێ جهێ نەیاریەیە و نە سحبەتەیە و ئەس نایەمە ڤە بێ بێ دەست کەفتن. زۆر جوانە. مامۆستا پشتی ئەم بێژیم دەست ڤە ئینانە ئەنجامە شلای جەنابێ هەڤە. Vegeriyan bo Iraqê, em bêjîn ji layê wezîrê werzişê ve li Iraqê çawa pêşwaziya hewe hate kirin? Pêşwazî hate kirin, nehate kirin? Ew hatiye kirin erê di az de bû yan ne? Belê. Wezîrê berî vî hikûmeta çûyî wezîrek gelek baş nebû. Ne ne bes bû me Kurda bû wana bi xwe jî baş nebû. Yanî ewana planek hebû piyayê Malikî bû pîla tiştek li serê wan de û diviya bes wê cêbecê kin. Bes wezîrê nû ke Ebid Hesen ji birayet Meclis E'la kesekê yanî fikra wî vekiriye û caf werzişê dibîne te. Û got xwe dite hemî kesê ji te naveşirim em berî biçîne Paralimpiyatê Koriya em li Esfahan bîn meşq û rayênana me li wêrê bî. Bawer bike bo sê saete hat bes de ku yarîzana bibînit û îdareya bimzan dikêşe û meşakil çi hene. Ji nêzîk guhê xwe dite mirovî û divêt hemî tiştekî jî bizanit û belên jî dan belên jî dan ku wez'ê para Olimpiya Iraqê baş ket ji rûyê madî û menewî ve. Zor can. Heta belên da ku ev ev helwêrê her kesekê ji Koriya netîcê bi dest xwe ve bîniten behsa meblexêt reqem jî kir, meblexêt malî ku beram beramber medalya êkê yan ya doyan ya siyê kirin. Bes ew jî ya hey ku ew jî ji me neveşart ku Iraq ne Iraq jî yê di ezmek malî de diboritin çunke muwazena 2014 Iraq bê muwazene ye. 2014 dê xilas bit û bê muwazene ye. Û sîcîtona ne jî yanî Zor car. Mamosta gelek cara ragihandin tiştekî gelek mezin diketin. Erê Belku heqê wî nebîtin jî em bêjîn hindê bidetê belê dê bînî gelek mezin bû. Erê rolê ragihandinê in destveînana xelatên cenabê hewe bi destveînayê û hemî hevalên ku digel hewe ragihandinê çi kir? Hîn nîşa xelkekê dan, hîn nîşa kurda dan, hîn nîşa bajêrên dî yên Iraqê dan ku belê eve hindek mirovên yêho kiriye hew, yêho kiriye hew heta dîmayê tiştekê wisa hebû yan heger hebîte di ast da bû yan ne? Belê. Pirsyar du li vê rê te tiştek dijî nate bîra min çarçovê vê pirsyarê de. Me heft heft rojnamenûs birbîn gel xwe. Belê. Para Olimpî. Heft rojnamenûsê Iraqî. Belê. Li wê rê her her cihê bî yanî berkeftinî ji dirûst bî navbeyna min û wan biradera de carek dî cihê daxê ez behsa muhasaseyê bikim bes diyar evê te wisa yê tu fêr bûyî. Muhasasa heqê me Kurda ye jî rojnamenûsê. Me yê di Kurda li gel şandê Olimpî û Paraolimpî biçin. Şûlek Olimpî nîne. Xelkê dî li wê rê. Ka çawa dî dîfayê kir. Bes Paraolimpî Ewropa rojnamenûsê Kurd lazim e li gel bid da ku Kurdistan haş hemî wan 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 çalakiyê ku tên encamdan agadar bin. Di wan nav nav wan heft Rojnamenûsa jî da piştî dîtîm cilkê kurdî û peyva pîroz ya pêşmerge li ser cilkê xwe me nivîsî te hesarek cidî li ser min deynan ku çi ez wênê di wan de nederkevim. Bawer bike ev rismê hatîne girtin çend kurdek li gel min bîn wan heyî digirtin ji kermê di wan de. Min ha jî ne gelek risma min ha jî ne wan rismê digirtin. Hindek vîdyo jî yê digirtîn ku min ha jî ne do bêne tomarkirin û xelkek bibînit û bite arşîfê Paralîmpiya Kurdistanê li vê rojek ji roja. Li Kurdistanê jî gelek lawaz e. Bi rastî min min rexnek rexnek binyat nerane. Ez neşim xelkî bişkînim pêçê nabit xelkî bişkênim. Hemîşe ez ê li gel wan me û û destê wan digivêşim û tejînim yê hemî rojnamenûsê werzîşiyê di Kurdistanê. Bes Behdînan Sed duem kenal bî ku bi tekîd û terkîzê li ser vê dirêjî ser Esya da bikit û Kurd û meşakilê di Kurd û boçî yarîzanê di Kurd kêm bin. Eger xeleliş min e, ez bê me muhasebe kirin, eger xeleliş zurûfek e, zurûfek mezin e ser me hemiya de yanî ke yanî bi kes keş me neşê tiştî zurûfî xwe vedizite vê nûkê hatiye rêka. Belê, ebet. Hemiya vedigirît. Tu tu yî rojnamenûs tu tişê min bi xelelêt min aşkira kî. Ez sê xelelêt min aşkira ke qey nakim. Îcabiyekê min jî bîne pêş. Û eva eva nû ke hîn behs dikin û bi navê pêşmergeyê bez du kenalan zeq baş li nîşan da. Kenalek li Silêmanî û kenalê we. Vê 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 rengê. Mel ilm ev pêşmergeyê hemiyan e. Û şîna tu şîna tu rojnaman rojnaman te bibite albûmeka milewin ya pirbiha bo Mîsî bo Ronaldînoy bo Ronald bo nizanim kê filanê Bila bo peyva parastina te bît. Cidî rastê bila bo bo yarîzanekê xwe ev de'ma tu ya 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 îlamî tu yarîzanekê ku haş te nîne baş bizane baş bizane wî hîç haş te nîne û pê yanî renge mihtacî Wê ewîdiya te jî nebite. Yarîzanekê xwe yê Kurdistanê bîne ber çav, yarîzanekê xwe yê Kurdistanê bîne pêş, de'mayî bike, belkî belkî ew bibite dafi'ek ku ew yarîzane hindek taqatê nivistî di nav fî de bipeqin û bibite yarîzanekî nêvdewletî. Elemê min û te bilind kir, yê Kurdistanê bilind kir. Serê min û te bilind kir, yê Kurdistanê bilind kir. Eger çi ne mamosta ku bi vê kêmasiyê em bêjîn sehkenî û heger hindek jî sehkenî û hindekî dî hosane bînin eger bo çi ne? Nê niza ka ev rojnamenûsê tu werzişî çend ez nizanim. Çend akademî ne? Ji bilî akademiyê mamosta em belku em behs bikîn em kes akademiyîn lê rojnamevan belku ferqî gelekî dide bes ew rojnamevan em xwe belku bi rewşenbîr dibînît ew Carê êk. Cara duwê jî ku li ser wî girantir bîtin ji rojnamevanekî em bijîn siyasî yan wê hunerî yan heta dîmayê ew dibînît wekî me berî nûke jî gotî giyanê werzişî. Ez bêjim viya bîtin gelek tişt li vêrê bêne ladan çimku eve tiştekê werzişî ye. Erê eve bi tenê peyveke û kevtiye ser ezmanê me em kar pê nakein yan jî hindek dê kar pê ken hindek kar pê naken. Vêrê cihê serahetê ye Bahedînan. Ekîd. Hêşta mehsûbiyet û mensûbiyet yê mayil de fendek birader e. Û hêşta renga renga dixwînin berî ku naverok û û mêşkê wî mirovî bixwînin. Yan întîmayî ya wetanî bixwînin. Întîmayî bo Kurdistanê, bo xakê, bo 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 miletî, bo alayî. Ev e piştî întîma a rengî têtin li dev hindek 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 xelkî. Ev e cihê cihê daxê ye xwezîka ne wisa ba. Û û hîvî dikim ez xelet bim. Hîvî dikim ez xelet bim. Carek jî hîvî dikim ez xelet bim ne wisa be çunke çunke karesat e karesat e eger Bi dema manewî ya werzişî bi werzişkara ji rûyê ragihandinê ve bi vî rengî bitin. Ez dibînim eger kêm e, lawaz e, 25 ji sedê hêvîdar im bibite 75 ji sedê eger neh sedê. Zor e. Mamosta em ê berev dîmayekê veçîn lê ez vê pirsiyarê ji cenabê te bikim em bêjîn çi bête kirin ji layê Wezareta Rewşenbîrî ve ji layê layenên peywendîdar ve ku pitir pîte bi vê Werzişê jî bête dan, pitir bête niyasîn, pitir xelkek bizanît ku belê tiştekî wisa ye çimku wekî me destpêkê gotî belku xelk her nezanît eger çi ne eger çi nîn me behs kir. Lê çi bête kirin ku ev hizire, ev tişte nemînin em jî wekû gelek welatên dî lê bîn. Belê. Ev e hindek pêngavêt praktîkî yêt emelî yêt meydanî bêne kirin. Ne tenê axiftin bîn. Ne ne. Ne ne. Axiftin ne çi pê ve têt û û renge hemî hemî xelk çên baxivin. Bes bes cihê deselatê ye wezaret û wezaret dişêtin. Eger eger lijna paraolimpî lijna paraolimpî eger îtîraf bi lijna paraolimpî Kurdistanê nekitin bila hezirê deyn te ser û her çi her çi nûnertî ton û îtîhadê ton ana derê xwe ji Kurdistanê. Eger olimpî ya Iraqê îtîrafê bi olimpiya Kurdistanê nakit Hezrê deyne ser bi derê xeş îttîhadî tan û nûneratiyê tan bi derê xeş Kurdistanê. Ew dengî mecbûr be çunke di mîsaqê olimpî û parolimpî de temîz unsirî û sizadan li ser hindê. Em dişên gelek sanahî beramber olimpî û parolimpî nekirîne bi rastî. Û neşên bikin jî, neşên bikin jî. Eger eger me neşiya em wê bi dest ve bînîn em nakîn dê teslîmê nekîn dikîn. A dê elene dê bêjin li studyoyeke hosa û berêz dê bêjin baba me neşiya. Camêrekî dî were. Werin bi xwe bi rê ve bin û cê daxwaza lêborînê dikîn. Ev e êk. Du, jêrxana werzişî gelek giring e bo bi werzişkarî. Du werzişkarê biyanî, werzişkarê biyanî seretan e di nav me de. Werzişkarê biyanî yê êd parê te dibit û çite ji derve yê tehwîle diket. Bêjtin min hû kire he. Min hû kire he. Min gelek pê nexweş e ez ê bi teşkîla vê nadiyê wê nadiyê dibînim hemî hemî navê di xerîb û ecîb di bila ez beyarekê bibînim bila ez ez hûşengekê bibînim bila ez Twanayekê bînin bila rastî ev ê te hemî ev te hemî pisyar in. Tu em kesê naderêxîn ji welatê xwe. Bes nizbekê deyne, rêjekê deyne. Ewî parê zêde jî yarîzanê biyanî nede. Tu yê parê zêde eger tu bidiye yarîzanekê mistewanizm jî fikrayî safî ke fikrayî safî ke mistewayê meîşî bilind ke ew bi xwe dê baştirîn tişt pêşkêşî te kin. Serra hindê teyn jî mamosta ne ew e nînin ku em şinî deme êkê ast nizim yanî cihê cenabê te lê rûniştî gelek cara werzişvanên dijî lê rûniştîne û gelek cara bûyîne şahid ku werzişvan em bêjîn bi giştî hene li parêzgeha Duhokê Herêma Kurdistanê ku ji gelek kesa şarezatir û zîrektir û xudan em bêjîn twanatir in lê çewekî cenabê te gotî Pîte pê nehatê dan, jiyana wî xweş nebûye, hizirên wî safî nebûyne, tenê em çûyne me pena bo hindekên biyanîtir biriye. Belê, bêguman. Ev e, ev e, ev, ev, ev xalê tenê. Çendê xalê dî yanî berûka wezaretê digiret ya rewşenbîrî û lawan. Bes tiştek dî jî li vêrê cihê nîgeraniyê ye wan bi rastî. Ez nabînim kertê taybet bête ser xet û dema yanê di werzişê di bajarê di xwe bikin. Zor can. Di dema werzişkarê di xwe bikin. Di kertê taybet sponseriya werzişê gelek lawaz e li vêrê û û û di rastî de welatê dinyayê yanî ev esiyat asiya ku hatiye kirin. Çendîn milyar dolar bo Korya çûn. Ev e ev e netîca netîca bî tefkîreka selîm e. Bi werzişa welatî, bi werzişa niştîmaniya welatî. Ev mesrefatî kirin hemî çend çend kompanyayê tîcarî kirin. Û ev warê me jî birî û welata jî gel xwe birî hemî bo Koriya cê ma. Zor çend. Belê mamosta em gest belê. Daxwazê dikim kertê taybet jî bête pêş. Bila piçekê li xwe xwe borde bit bo vî gelî bo vê werzişê. Ev werzişe beşeke ji tarîxa me ji keltûrê me. Û dê bi navê Kurdistanê Elemê Kurdistanê çi te ji derve li mehfelê din û dale Zor can. Mamosta demê me hemî berev dîmayekê ve çû lê tenê te çend çirkeyekîn hey ku eger te peyvekê yan tiştekê ji bîr kiribîtin tu keremekê bikey. Werziş peyamek peyamek îlahî ye bi dê de hemî kesê pîz nakit em ruxsetê ji kesî wergirîn. Pîz nakit wext eger du yarî zanê di Kurd li Kurdistanê li Duhokê Hevlêr Silêmanî Kerkûkê dema tepapêy bikin yan dema her yariyekê bikin pîz nakit safîra wan û fîka wan li Bexda lê bête dan em jî şê lê û û piçekê piçekê bi zivrîn bû ser bi xwebûna xwe ya werzişî. Her wisa hêvîdar im dema madî û manewî ji kertê taybet û ji kertê mîrî jî yê hikûmî jî ew ê te hemî kom bibin çunke netîce hemî hemî netîce bûna Kurdistanê bi alayê xwe ve bi navê xwe ve nûneratiya vî gelî dil mehfelê nêvdewletî ête ête pişandan bi fersedekê ev rû cilgê kurdî kirê li ser navê pêşmergeyê ser cilkê xwe li ser pişta xwe nivêsî hingî dê bi 100 kes 200 kes 200 ferseda hemiya pêk ve lafî tê rakirî bi navê pêşmergeyê di nav mehfelê nêvdewletî de hêvîdar im daxwaza Serkeftinê daxwaza xweşiyê û bextewriyê bo gelê Kurd dixwazim. Silav û rêzên min bo hemî pêşmergê gelê Kurd. Çavê wan a maçî dikim û çime destê wan e. Eger ew nebin em neşên li vêrê ne werzişê encam bidîn û ne em diçin sosa hêmin û aram rênîne xwarê. Pêtivî em hemî pêşmerge bîn û her yekî li ser mistewaya xwe jî û hemî jî qebîle û digehe. Mamosta Fersad Îbrahîm Şalî zor zor spas bo te ku te ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştinê digel te te em mezin kirîn. Gelek sax bîn her mezin in spas bo Badînan Sat kenala min ê xweştirî min gelek hezî kiriye û hemîşe ez bînerê me spas û rêz jî bo bînerê Zor zor spas bo cenabê te. Belê bînerê hêja û xweştirî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka ev rûkeş bernamê hewe Yê rojane êvara Badînan hîviya min ew e em şiya bîn pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikin. Ta em û hîn û xelekeka diya bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.